Li Rojavayê Kurdistanê saziyek heye xizmeteke gelekî mezin ji zimanê Kurdî re kiriye. Pirtûk amade kirine ji bo perwerdeyê saziya zimanê Kurdî ye ku weke sezeke jî tê naskirin. Ferîd Xelîl berpirsê beşê ragihandinê yê sezeke ji Qamişlo li gel min e. Kek Ferîd bi xêr hatî. Destê we sax be bi rastî ku hûn xizmeteke mezin ji zimanê Kurdî re dikin. Min hez kir vê pirs bikim. Hûn her hefte du saetan perwerdeya bi zimanê Kurdî çawa dibînin? Tê qebûlkirin yan na? Belê mamoste ji xwe ji bo romala we ya taybet bo fermîkirina zimanê Kurdî em spasî û destxweşiyê li we dikin cihê şanaziyê ji bo me. Gelek spas. Ji bo vê pirsê jî aniha mirov dikarî bi du renga binirxînê. Yek wek gaveke dîrokî, wek gaveke sîmbolîk. Em erênî dibînin ji ber ku yekem car e di dîroka Sûriyê de ji roja ku ava bûye heta ku tê roja me ya niha desthilateke navendî li Şamê ji bo yekem car di dîrokê de îtîraf dike, qebûl dike ku Bi navê Kurdiyê zimanek li Sûriyeyê heye û heqê xwendekarên Kurd heye ku perwerdeyê jî bi zimanê xwe bibîn. Lê gelo du saet di hefteyê de ew jî ne mecbûrî wekî derseke bijarte tê qebûlkirin yan na? Dema ku em li rastiya li ser erdê dinêrin bi rastî têrê nake û nayê qebûlkirin. Çima? Ji ber miletekî zindî ye, neteweyeke serbixwe ye li ser axa xwe ya dîrokî dijî. Eger em dawa wekheviyê dikin, hemwelatîniya wekhev, heke em dixwazin dadperwerî û edaletê û heqiyê em bi cih bînin, heqê ereba çi ye di vî welatî de gereke heqê kurda jî heman bê. Ji bo wilo ez bawer nakim du saet têrê bikin. Ne bi rastiya me ya dîrokî re li hev dike, ne bi rastiya cografî re li hev dike û ya dîtir îro rastiyek li ser erdê heye. 14 15 sal in Proseseke perwerdeya berfireh bi hemû qonaxan ve ya xwendinê bi rê ve diçe û bi sedhezara xwendekar jî jê derçûne. Yanî dikare modeleke dî were hilbijartin. Heger 100% tam ne kurdî be jî te dî min li welatekî ne zimanê wê yek ji zimanê wê fermî erebî ye. Zimanê em bibêjin giştî li Sûriyeyê erebî ye. Dikare sîstemeke perwerdeyê yan jî modeleke perwerdeyê ya du zimanî bê bi pêşxistin lê mesela tenê di hefteyê de du saeta ez bawer nakim têrê bike. Îro li Almanyayê revendên koçberan in 10 xwendekar li refekê hebin tevî ku koçber in jî heqê wa yê du saeta heye. Lê Kurd li Sûriyeyê ne koçber in. Xwediyê erdê xwe ne û neteweyeke bi serbixwe ne. Yanî çi heqî tenê du saeta tê jê re destnîşan bikî û wekî minetekê tê pêşkêş bikî ew jî ne mecbûrî. Yani te xwest tê bişî, te nexwest naçî. Kak Ferî tiştekî din meselen eger hikûmetê got temam êdî hûn dikarin perwerdeyê li herêmên ku hûn lê dimînin 100% bi Kurdî bikin. Hûn ê bikaribin yan jî wê Kurd bikaribin. Ne weke berê ji ber ku êdî hikûmet heye ew perwerde wê girêdayî Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Sûriyê be. Yanî wê Kurd bikaribin li gor sîstema perwerdeyê ya Sûriyê bi zimanê Kurdî êdî perwerdeya xwe berdewam bikin. Belê mamoste ma berê di eslê xwe de berê heye. Belku kêmasî hebûn, belku tecrûbe nû bû, belku kadroyên gelekî têgihaştî di asta profesyonel û akademîk de Destpêka xwe nebû lê anha me dîa dikin ku civateke berfera a akademîsyen û zimanzan û kesên di warê pedagojî û di warê danîna minhajê de pispor vêga Rojavayê Kurdistanê hene û dikarin bi barê wê bi temamî rabin yanî çi di qonaxên xwendina seretayî, navîn û amadehî de bê çi jî di qonaxên bilind de bê yanî ez bibêjim lîsans bê, master bê û heta bi doktorayê jî em ê bikarin û kesên ku bi barê wê rabin hene ji ber îro Kurd li Rojavayê yanî ji çarçovan bibêjin perwerdeya Kurdiya tenê li ser bingeha alfabeyê hînkirina tîpa yanî qonaxeke gelekî ji wiha ferahtir hatiye avêtin. Di warên zimannasiyê de bê, di warê danîna minhajên zanistî de bê, çi matematîk bê, çi felsefe bê. Kadirekî kadirekî pispor profesyonel Di warê perwerdeyê de heye tu dibêjî. Belê mamoste. Baş e, hûn ya ya dîtir bibûr em dikarin yani berê jî me kiriye û siberojê de jî em dikarin bikin. Yek ji wan aliyên ku em dikarin bi hevkarî evî min hajî deyin belkî zanîngeha Mardîn Artokloyê bê, belkî Akademiya Zimanê Kurdî ya Başûrê Kurdistanê bê. Civateke pisporên Kurdiyê li Fransayê heye, li Swêdê heye. Ez dibêjim tişkî gelekî normal hevkarî jî çêbibê, em ji şiyanên hevdû, ji zanîna hevdû sûdê wergirin. Hûn weke sezeke saziya zimanê Kurdî di vî warî de çiqasî dikarin bibin alîkar? Dikarin çi bikin? Mamosta niha bi navê saziya min haca saziyeke taybet a danîna materyal û mufredatên dibistanan heye. Yê me wekî sazî ji bo standartên rastnivîsînê, ji bo meseleyên rêzimanê, ji bo referansên zanistî yên zimannasiyê, ji bo danîna ferhengên qadayên taybet em va xebata birêve dibin û li Rojavayê Kurdistanê wekî çavkanî yan jî lêvegera bilind a zimanê kurdî heta astekê tê qebûlkirin. Yanî rê û rêbazên bikaranîna ziman di hundirê perwerdeyê de, di hundirê materyala de bi çi rengî bi çi rengî bin, sezekeyê berê rêberên xwe, rê zimanên xwe berê hazir kirine. Yanî bêhtir di warê standardkirinê de em dikarin hazir bibin û wekî dîtir jî çi bê xwestin madam kî ji bo vî miletî ye û ji bo vî zimanî ye bi qasî zanîn û têgihiştina xwe em ê bikarin bikin. Eger hikûmetê daxwaz kir ku hûn beşdar bin di amadekirina programa perwerdeya zimanê kurdî de, hûn ê amade bin, hûn ê hazir bin? Belê mamosta em ê hazir bibin. Em ê hazir bibin berê jî komîteyên me hene yanî di warê ferhengê de bê, di warê folklorê de bê, di warê rêziman û rastnivîsînê de bê, di meseleyên zimannasiya karekiya pratîkî, zimannasiya teorî û heger bê xwestin jî wekî dîtir bi qasî îmkanên xwe, bi qasî zanînan xwe, bi qasî kadroyên li ber dest em ji bo her tiştî hazir in, amade ne. Yanî hem wek dezgeheke hikûmetî ku vêga di bin sîwana rêveberiya xweser de kar dike û him bi kesê xwe jî em hazir in. Baş e Kak Ferî tiştek yanî hat bîra min bi rastî. Mesela dema ku hikûmet dibêje yan jî îhtîmaleke mezin e ev ev rê biçe serî ku programên xwendinê yên hikûmeta Sûriyê ji bo zimanê Kurdî werin wergerandin. Ê baş e ev perwerdeya ku hetana heye ev materyalên perwerdeyên ku hetana hene wê çawa bibin? Yanî ew ê bi carekê de nemînin wê programeke din were cihê wan? Mamoste dizanî niha dixwazim xalek heye gelekî girîng ez destnîşan bikim. Baş. Mana heger bê wergerandin jî mesela zanistê em bêjin zindînasî her zindînasî ye. Mesela bîrkariyê her bîrkarî ye matematîk ew e bi çi zimanî bê mirov dikarê bidê. Felsefe jî eynî lê wextê em zimanê kurdî wekî zimanekî fermî qebûl bikin, kurdan wekî milet wekî netewe qebûl bikin wê hingê di perwerdeyê de heqê wî heye ku taybetmendiyên wî jî werin parastin. Taybet di cografya de çend madeyên sereke ne wekî cografya, wekî dîrokê. Gerek hendek taybetmendiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurdên Sûriyeyê di va madeya de bêne parastin û li berçav bêne girtin. Yan wekî dîtir matematîk her matematîk e yanî. Li kêlekê zimanê erebî jî dikarê hebê. Îngilîzî zimanekî cîhanî her kes dikarê vê qebûl bike, li kêlekê ew ê jî hebê. Lê wekî dîtir ti pirsgirêk nebin heger ew ew materyal bêne wergerandin lê bi şertê ku xweserî û taybetmendiyên Kurdan jî di hundirê wê de bêne parastin. Belê. Gelekî spas. Mala te ava. Ferîd Xelîl berpirsê beşê ragihandinê yê Saziya Zimanê Kurdî SZK ji Qamişlo. Serçava gelek spas.